Hey hey. Hey hey. De werne. Ez dengê te ji dûr ve dibihîsim. Hevalê min, ne giring e ku em helbestên dirêj binivîsin. Ya giring ew e ku guhdar hest bike. Destek li ser milê te dixe. Ne giring e eger tu mêweyan bifiroşî an sandwîç li kolanan. Dema tu dilerizî mîna kewekî ji keriyê windabûyî. Ne giring e ku tu li welatekî sar penaber î. Û ne giring e eger tu helbestan binivîsî yên ku hêsiran dibarînin. Hevalê min, ne giring e ku tu cilên herî biha an yên herî navdar li xwe bikî. Ya girîng ew e ku bedewiya rastîn di nava sadebûna te de ye. Tiştê girîng ew e ku ez te hez dikim dema ku cîhan ditirsiya nêzîkî te bibe. Ez ji te re dibêjim. Ne girîng e ku te zarok anîn yan te stran got, ku te pirtûk nivîsandin yan te heyvek xêz kir li ser dergehê mala me ya herriyê û ez ji te re dibêjim. Ne girîng e. Ku te gul firotin li ser peyarê yeke ku baran jê dibe, yan te peymanên ku cîhanê difiroşin îmze kirin, bi bihayê sendwîçan ji bo zarokên kampan. Ya giring bêhna xewnekê ye ku temam nebûye. Hevaloka min, ne giring e. Ku tu makyajê bikî yan jî sorava lêvan danî. Ya girim ruhê te yê xweşik e. Ya girim ew strana ku li ser lêvên te direqise ye. Stranek ku eger milyaketan bibihîsta dê di rê de ber bi min ve birevanda. Dê jê re şahiyeke ji dev, hembêzkirin û hêsiran çêbikirin. Paşê ew vedixwarin. Mîna ku ronahî di şevên bêxew de tê vexwarin. Ya giring ew e ku tu dilxweş bî û tu bikenî dema ku cîhan di çaleke bêzariyê de winda dibe. Çimkî strana te, teriya mala min dizane. Heger te dergehên cîhanê li ber girtibin jî, ew şevê diçe tirîne û tê. Ez dengê te ji dûr ve dibihîsim. Hevalê min, ne girîng e ku din ji me hez bikin. Ya girîng ew e ku em ji hev hez bikin.